Ev di normal solê berê solo 58 wextê hatiye domezrondrin bi şêweyek bû ke rehmetiyê bobê min ev fikre bû çêbûyî îno hewzek çêkir Tonkiya kire di nav do çûn û rexê wê kire befir bû, befro çiyoy û xû pê do kir. Ev tonkiya her zivron, zivron, zivron heta şîreke cemidî bûye dondurme. Li gundo bû me têt ev şîre em dikelînîn, piştî em dikelînîn em şekrê dikeynê û em dikeynê vî ciyozeyî dondurmê pê çê dikeyn û pişîngê em dorî diqotîn. Evî dorey em çend dondurmê pê biqotîn tomo dondurmê xweştir lê têt. Lewa rexbeta xelkê û keftiye ser vê dondurmê, dondurmeke siruştî ye. Hindî bê jî newê dondurmê diheyn. Te çi new'a dundurme divêt yê hay. Bes rexbet û xelkê û kevtê ser vî tiştê xelkî, xelkê me tiştekê tebiî yê suriştî divêtin. Ev dondurme bîdayetî tecrûbo pêşkeftina vê dondurmê ev e bû ke xelkê me Okrê Okrê bajarekê kiçke bû berînûke. Xelkê hemû êk û du dinosî. Her êkê mêvanek hat va do înî dibijî di raste tiştekê xwe ji deme te do qesta vê dondurmê ket. Wextê xelkekey mêvanê dixwe tînan qesta vê dondurmê dikir dondurme ti doyê. Pîç pîçe ev dondurme şohreta xwe wergirt. Wextê şohreta xwe wergirtî vê dondurmê xelkê Hevlêrê doyêt qesta Okrêke do dondurmê xwe Duhokê doyêt. Her wexta gelek xelkê Bexda û parêzgehêt Iraqê ji hatin ev dondurme dixwar. Dondurmê Akrê dondurmekî meşhûr e û benavbang e. Taban ew ê bête Akrê lê bêtin dondurmê Akrê bixotin. Tarîxê jî zor kewn e. Taban salî 58 damezraya, binê hat daniraya û em li berdereşê hatîne. Taban tamekî xweş heye û bi şîrê xomanî sade kirêtin. Ya rast vê dûdirmê cihê xwe girtî ya bûye ciwaniyek bi bajarê Akrê ku mirov şanaziyê pê bike digel mêvanê xwe de û her mêvanekî me înoyê heta nû ke yanî gelek bi dilê wî bûye wan tiştekî îcabî bûye û gel hindêş mesela dûdirma Akrê ya şiyay wel xelkê Akrê biket mesela ku car bi car her gava ku bête ber derê qij lê wan ew cihê mesela dûdirma Akrê lê bît lê derbas nebît bê vê dûdirmê dûdirmê bixwe.